Bêguman şewitandina ofîsa Arta FM li Amûdê cihê şermezarkirinê ye û ez jî wekî rojnamevan piştgiriya xwe diyar dikim ji bo karmendê Arta û hêvîdar im yanî di rojên bê de karî veger karê xwe dîsa bike. Ez pêşgirtiya Arta FM dikim û ez em dixwazin hîmayeta muesesatê îlamê li Rojavayê Kurdistanê bibe. Em bi vê sekinê rabûn wek rojnamevanê bajarê Hesekê ji bo em piştgîriya Radyoya Arta FM û kawadirê wê bikin. Em dixwazin dengê xwe jî bigihînin van cîhatê ku tên bi dizî wek rişkê şevê bi şevê tên mekatibê partiya û ê rojnamevana dişewitînin. Em dixwazin dengê xwe bigihînin wan em ê bimînin dengê rastiyê veguhêzin li ku derê bi û çi demê.